jê razî bin, baş e. Baş e, Xwedê razî be. Hûn çawa ne? Xwedê jê razî, hema baş bin. Rehma Xwedê bê bajar. Hecî hema ha wî ser bal, ka wî êvara xwe bi erdê ve dikir, dua îsa xwe davê de mêşa dibir û çû. Roj hema jîr vê dibê gur bû. Ew dûman e. Dûmana ku birina tê goyek li wan min cinêk wekî. Viyali. Tamam mı? Çûkat kucum tê xulqat kucum. Tu çima têne mêşê te? Berdima xulqa xulqa xulq têne mêşa. Ev xulq heye çûk heye çûk beleka tê mêşa. Xulq. Ez berdima wa. Ez rojê 10 15 şeka velet kir. Îsal me ji bo destekê me qoltarmê nivîsî ji bo mêşa. Mêşê hinguv. Dane ma ê min digund de dane min tenê. Kesî xwe nenivîsî min tenê xwe nivîsî. Dane min me 3-4 milyar razandin dane ma. Û mesref me li wa kiriye heta vê gam ber wana baş in elhamdulillah îsal baş e îsal vê ew baş bû bihara baş bû mêşe xweşik in û hinguv di wa de heye elhamdulillah em dixwazin ku Xwedê Teala her kesî bidê xwarin ê me jî me bidê xwarin û me dest bi îşê ya kiriya ku em rendumanê jê bistênin înşallah û ev moz ne sor hene dibê êşek arêsîne bê çine mozê sor in têne wa qelandin el ber şev bi rol ber wa me bi ewka û bi filan û bêvana Wela heta min çifte jî birda yekê û çare wana tune em dixwazin ku çarekê çozimekê ji ber va mêzê va mozê sor moz me sor in dibê arî arî êşek arî sîne bê çine mozê sor zehf zerêr dine va mêşa û ev ew îsalê em diqey wê baş bin înşallah û em hêviya xwe ji Xwedê dikin ku Xwedê Teala ew dixê nesîbê her kesî û yetkilî ji bo va mêzê va mozê sor ku yetkilî bi me re gorişmîş bibê û bê darî wa û çozimekê ji wa derxê. Ha.